Silav roj baş evano hêvîdarim herkes baş ya çend nûçeyek ku amade kirine dixwazim jara pêşkêş bikim bi taybetî di derbarê qedera Rojavayê Kurdistanê de xuya bi dewleta Tirkiye bi rêveberiya Şamê re xebatên dîplomasiyê diyalog bi kêrî tiştekî nayên fehm nakin ji ber ku armanca wan ew e Kurd bihelin ji holê rabin hemî nirxê wan destkeftî wan hêzên wan yên eskerî ji holê rabin pergala wan saziyê wan ê siyasî ê civakî ê xizmetguzariyê çi hebe ji holê rabe teslîmê Ehmed Elşara pergala li Şamê were kirin tiştekî wisa dixwazin hevdîtin li ser hevdîtinan çê dikin hem li Amanê hem li deverên cuda yên Ewropayê hem jî li Şamê hevdîtin hene rêveberiya Xweser dem bi dem diçe Şamê jî di rojên pêşme de jî heyetekî dîsa diçe daxuyaniya İlham Ehmed heye bersiv dide gef û tehdîtên dewleta Tirkiye yani bersiv dide ret nake tehdîtên dewleta Tirkiye pir bi zimanekî vekirî ret nake dibêje tehdît kaosê zêdetir dike halbikî em cudaxwaziyê tercih nakin em ne ji wan kesan ku Sûriye perçe dikin û ji bo dewleta Tirkiye em dikarin bibin gef û tehdîtekî derdekî me wisa tune ye û xebatê me jî rê li ber vê encamê venake dibêje İlham Ehmed daxuyaniya wî heye ez ê ji we re bixwînim wekî din ji Amerîkayê hin tiştên balkêş hene wekî agahiyên îstixbaratî hûn dikarin bibînin yani dibêje Amerîka vekirî ji Kurdan re dibêje ne li bendê bin ku di dema êrişên dewleta Tirkiyeyê em piştgirî bidin we weke İsraîl çawa piştgirî da Swêdayê yani ne li bendê bin yani İsraîl ji bo Swêdayê ji bo Durziyan tê kîjan manê Amerîka nayê wê manê ji bo Kurda êdî hûn çawa fehm dikin fehm bikin mesele hinek tevlî heve divê em bikaribin di rûnê xwe de biqijilin divê em bikaribin bibin çare ji xwe re çare çi ye çare heye hevano milletê Kurd ne bêçare ye hûn tev dizanin garantiya wî sedî sed e çareya ku niha vê derê di vê bernameyê de em pêşkêş bikin çare sedî sed e encamê jî bi xwe re tîne bê şik û şûpe wê çareyê em bi hev re şîrove bikin ez gotina ku dawiyê de bibêjim niha ji we re bêjim çare ew e dema ku dewleta Tirkiye êrişî ser Rojavayê Kurdistanê kir li Bakurê Kurdistanê herî kem 5 milyon 6 milyon însan rabin ser piya di çarçova mafê demokratîk de rabin îsyanê rabin serhildanê dewleta Tirk mecbûr e ji temamê Sûriye vekişe dewleta Tirkiye mecbûr e hemî heqê Kurdan teslîm bike û dawî li dagirkeriyê bîne îja çara me di destê me de ye ez behsa Bakurê Kurdistanê dikim ji ber ku hemwaletiyên dewleta Tirkiye ne heqê wan heye ji aliyê qanûnî ve qanûnên hundirîn ê navnetê wî heqê wan heye li dijî dewleta xwe derbikevin hem vergî bacê didin vê dewletê nasnama vê dewletê di bêrika xwe de digerînin û heqê wan li ser dewletê heye dewlet di xizmeta vî milletê de ye normal şertan de wextê milletê me bi qasî 4-5 milyon însan di derbekî de serî rake îsyan bike tu problema ku çareser neke tune ye dikare bibe derman ji her tiştî re ê madem kî derman heye çare heye ew jî di destê me de ye çima em bikar nayînin çima em diçin dibin parsek li ber derê Amerîkayê ya ji hêzên din ên cîhanê ku ew ji me re bêjin ê na ew çek û sîlah didin me weke tedbîr ew ji bo armancê xwe va çend û sîlahan dane û didin me em jî dikarin ji bo armancê xwe bikar bînin hêz û quweta me ya eskerî têra dewleta Tirkiye nake ama sedî sed hêza me ya cewherî a civakî serhildanên civakî têrê dike ku em dewleta Tirkiye têk bibe û hemî tiştê ku aniha dewleta Tirkiye di nav de ye pêvajo ye diyalog ye xapandina Kurdan e hemî ji bo têkbirina milletê Kurd e ji ber vê yekê ev bi rojan e zorê dide ser rêveberiya Xweser zorê dide ser rêveberiya Şamê ji bo ku ev pergala hê ji holê rabe yani Kurd vegerin beriya sala 2011 bibin bêparastin û bikevin xizmeta wan ew erdê Kurda ê li Rojavayê Kurdistanê ew kanên petrolê ew bîrên petrolê ew zeviyên wê derê axa dewlemend hemî bibe weke efrînê bikeve destê wan li gorî kêfa xwe
کی بخوازم بینن لوی دری بجی بکن لگوری کیف خواه وان دار و دارستان و باغ و بوستانان همی تلام بکن شخوره ببن وکی لباکوری کردستانه روشک به ایشه راسته ام خمگینن لی اگر چاره نبیا راسته اما چاره هیه چاره ده دستی ودایه ده دستی مدایه لباکوری کردستانه هنک موتیواسیون لازمه هنک جسارت لازمه هنک بریارداری لازمه و هنک جی هستی نتوی لازمه هنک جی ریوبریه که سیاسی ایراده که سیاسی لازمه به ایراده سیاسی به وان گوتنین ایرو به جارگونین ایرو مروف چقاس دکاره ملت می باکوری کردستان را که سرپیا از دشکی دامه یعنی نها به ناوگینان به ناوگینا ایرو یا ده دستی مده یعنی malzeme ایرو ده دستی مده ام نکارن خطابی هستین ملت می باکوری بکن نهاج بو مرو خطابی دل ملت می باکوری کردستان بکه دبی هنک ریو ریبازه که نو گوتن نو جارگون نو موتیواسیون که نو لازمه او جی کلیتاوی امجی راد بیجن هستین نتوی لازمه هسته وسابه کو بکاره به همی کردن لهچر عالی جهان بین جمه بودو بکه یک کرده کی کازاکستان دما کو وان گوتنا جدویت ببیسه دبی بجرفه وره سر حمده خو کرده استرالیا ای ژاپنیا ای باشوری ای باکوری هر کرده کو وان گوتنا جدویت ببیسه اگر بجرفه وره سر حمده خو وره سر راستی خو اوه کلیت او کلیته که راسته تو به خطاب دل کردان دکی و دمه تا وقتی که بوی کلیته و نفته تا دل کردان وکر تو دبی درمان همی پرسکری کن ایدی ایریشن دولتا ترکیه گفه وان بکیری تو تشتکی نای همی تک دچن راسته نه راسته راسته ماده موسایه امچما لوان گوتنین کلیت ناگرن امچما بری خنادن هستین نتوی دعوا منه دعوا نتویه ما دولتا ترکیه ایرشی روجاوای کردستان دکر گلو اگر کرد لوی داری تونه بیا و دمی دولت ترکیه ایرشی تشتکی مدکه کردایتی همه نه اگر ایرشی ایدولوژی همه بکره می اما خودی ایدولوژی خواهد در کتنا یا جی می تاویز بدا جی ایدولوژی خواهد قد نخمه جبر کو تو ایدولوژی واندابی که هبونه خواهد نتوی واندانا کی اما وانا ایرشی ایدولوژی تناکن ایرشی جنسیت تجی ناکن مثلا تو جنی میری ایرشی ویجی ناکن ایرشی هبونه تیا نتویت که کردبون و دمید بید تو چارچوبا لدردورا کردبونی وری جمعه بوده و یا نتوی پرستیه نه و یا عادته کیه و یا مکانیزمه که ناو نتویه و یا فلسفیه یعنی راقیبت جکیجان آلیه و ایرشی تبکه تو وی آلیه خواه زخم دکی نه امریک جدری و ایرشی تبکه تو چی پنجره دیگری یه جدری و ایرشتی که دری خواه زخم بکه امریک ایرشی نتواته هبونه تبکه هوان از دست به نوچیان بکم تمامه ev meseleye me ev gotinê me hate hezm kirin hate fehm kirin ez dibêjim em hemî her tiştî zanin lê em pêk nayînin hevan da Serokê Rûsya Vladimir Putin ragihand ku eger serdana Moskovayê bike ew vegere Moskovayê ew amade ye bi hevkarê xwe yê Ukraynî Volodymyr Zelenskî re li hev bicive Putin ev daxuyanî li Pekînê li paytexta Çînê di konferansekî rojnamegeriyê de da Putin amaje bi hevdîtina xwe ya meha borî ya li gel Serokê Amerîkayê Donald Trump kir ya li Alaskayê Trump jê xwestiye ku bi Zelenskî re li hev bicive Serokê Rûsya Vladimir Putin da zanîn ku wî daxwaza hevdîtinê erê kiriye lê به مرجی کو هدیتن باش وره آماده کرن پتانسیل و یا انجام ارینی هبه یعنی من تجاری اویه کرات نکریه بیجه ولادیمیر پوتین از دکارم پیروارم جمعه بودو لیدوی انجام کی باش ترکه دبی جمن پرسی دانالد ترامپ که از دکارم هدیتنه که وها ساز بکم یا نه مجی جرا گوت tabii ki mümkün.
De encamê de eger Zelenskî amade be were Moskowayê hevdîtin wê pêk were. Hevdîtina serokên Amerîka û Rûsyayê meha tebaxê piştî zêdetirê 4 salan yekemîn hevdîtin bû. Piştî civîna ku nêzîkê 3 saetan dewam kir, her du serokan daxuyaniyên pozîtîv erênî dan û teqezî li ser berdewamkirina hewldanan kirin. Hevanno çetên girêdayê dewleta Tirkiye îstasyona ava vexwarinê ya li bajarokê Qanayê li Rojavayê bajarê Kobanê bombebaran kirin, di encamê de tora elektrîkê ya ku pê stasyon dixebite rawestiya lewma şeniyê herêmê êdî bê avin mixabin. Tîmên pisporên sererastkirinê yên desteyê enerjiyê hew didin xwe bigînin îstasyonê tamîr bikin. Ez dibêjim qey di van saetan de belkî jî tamîrat xilas biye. Navenda ragihandinê ya hêzên ewlekariya hundirîn ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriye Rojavayê Kurdistanê bi daxuyaniyekê diyar kir ku hêzên wan hewldana reva bi komî ya ji kampa Holê ya başûrê bajarê Hesekê têk birine. Di wê daxuyaniyê de tê gotin roja sêşemê yanê dudiyê îlonê. Hêzên me yên ewlekariyê li kampa Holê hewldaneke reva komî ji holê rakirine yani pêşî lêgirtine. Ew reva komî 56 kesan digire nava xwe ji malbatên rêxistinên Daişê pêk dihat. Wan kesan hewl dida bi rêya erebeyekî mezin birevin. Ya bi saya şiyariya domdar û hewldanên hêzê me yên ewlehiya kampê ku 24 saetan kampê dişopînin, doh piştî nîvrê çalakiyekê gomanbar hate tespît kirin. Komekî kesan dema baweyekî ne yasayî li erebeyekî swar dibûn hatin dîtin. Hêzên me tavalê dest bi operasyonekê kirin, dema erebe dikir birêk hete ji derî derbas bibe hate seknandin hemî kesên tê de hatin girtin. Kesên girtî ji bo destpêkirina lêpirsînên berfireh, eşkerekirina şert û mercên vê operasyona têkçûyî ji beşên me yên ewlehiyê yên pispor re hatin veguhestin. Welhasil dibêje hêzên me di çarçoveya xebat û hewldanên xwe yên parastina ewlehiyê û îstiqrara ewlehiya kampê û herêmê de xebatên xwe didomînin. Hevan em biçin Afganistanê li wê derê jî rewş gelekî giran biye. Hûn dizanin erdhejekî pir ciddî pêk hat, hejmara miriyan roj bi roj zêdetir dibe. Niha gihîştiye 2200 kesan. Arayadarên Afganistanê îro ragihandir ku di encama erdheja la Rojhilatê Afganistanê de hejmara qurbaniyan zêdetir biye. Li gorî rayadaran hejmara miriyan derketiye 2200 kesan. Hejmara birîndaran jî derketiye 3400 kesî. Di aynî demê de 6700 mal ji herêmên Konar û Nenkerhar bi temamî hilweşiyane rûxiyane. Tîmên rizgarkirinê hên jî xebatê xwe didomînin. Li gundên de heman çiyayê de li kesên saxmane digerin hate diyarkirin tîmên rizgarkirinê ji ber hilweşîna zêde ya di erd de gelek zehmetiyan dikişînin. Rê xirab bûne, derizîne, perçe bûne, çiya hatine xwarê, mal hilweşiyane çûyîne hatin gelekî zehmet e. Netewên yekbî li ser mijarê agahiyekê daye ragihand ku mümkün e hejmara qurbaniyan di demên pêş me de zêdetir bibe. Şiyarî da ku hîn jî kesên di nava bermahiyan de, di nava xirbêyan de asê mane hene. Netewên yekbî diyar kir ku pêwîstî gelekî zêde ne her ku diçe zêdetir bibin. Yani alîkarî lazim e. Xaça sora navnetewî ketiye dewrê li ser mijarê da zanîn ku erdhejê bandor li derdora 84,000 kesî kiriye. Ên hatina rizgarkirin mal hemû tiştên tê de wenda bûne. Niha jî di rewşeke jiyanî ya zehmetê di nava bêîmkaniyan de dijîn. Ne derman heye, ne tiştên xwarinê, ne avakî paxij ya vexwarinê heye, nayîne peyda kirin. Alîkarî lazim e ji Afganistanê re hevanna. Röportaja aliyê hevalê me diyar cîwan ve hatiye kirin lê bi Tirkî mixwend. Min bi xwe wergerand Kurdî. Yani ez şaş dimînim. Sal 2025 bi İlham Ehmed re hên jî bi Tirkî röportajan çêdike nizanim. Bi Tirkî çêdikin, Kurdî çêdikin, werdigerîne Kurdî, êdî xîtabê muxatabê xwe dikin, muxatabê wan jî dewleta Tirkiye. Yani ek gef tehdit li me dixwin dewleta Tirkiye ama hevalê me hê jî radibin ajansên bi Tirkî ve dikin aqilê mirova disekine. Sal 2025 ajansê me Kurdî nûçeş xwe belav nakin. Bawer bikin ez rojane YouTube çêdikim. Ez dikevim ajansê me yê Kurdî imkana ku bikaribim nûçe peyda bikim tuneye. Li vê derê meş çêbiye, li vê derê sersaxî çêbiye. Tamam rêz û hirmeta me heye. Li vê derê tişe ama armancên siyasî, şîrov ve li ku derê çi diqewime, Amerîkayê çi gotiye, hevdîtinên encamên hevdîtinên Rojavayê Kurdistanê çi ne? Di ajansê me de
tüneye. Tüne. Em diçin xwara ber ajansê xelkê em parsekiyan nûçiyan dikin virda wê de ala texmîniyan hin tişta peyda dikin tînin hin şîrovê xwe jî texmînê xwe jî em lê zêde dikin em hewl didin tiştan bibêjin. Zehmet e ya. Ajansê me tunene ya. Tunene. Ê Tirkan 1700 ajansê wan û nûçî wan û televizyona wan hene. Ê me jî her tiştê me biye Tirkî. Tirkî de jî tune ye. Tirkiye wan de jî tune ye. Ê ajans kanalên bi Tirkî tenê yek armancekî wan heye hevanla. Agahî bigirî bidî temaşevan. Ama ajans kanal çapemeniya Kurdî heftê û heft armancê wan hene. Pêşî li asîmîlasyonê digirî Kurdî bi insana dî fehm kirin, hes kirin, perwerdehî tê de heye, ilm tê de heye, zanîn tê de heye, zanyarî heye, her tişt heye. Kurdayetî, kurdewarî tê de heye, her tişt heye. Cumhuriya Erebiya Sûrî îfada gelê herêmê nake. Sûrî pir reng e, pir ziman e, pir nasname ye. Pêwîst e bêguhertin. E'lana destûrî ya got elan kirin elanekî nedemokratîk e. Pêwîst e bêguhertin. Em dibêjin pêwîst e mafê Kurda destûrê bê misogerkirin. Zimanê me, nasnameya me. Hiqûqê me ne tenê hiqûqê kultûrî vê demê behs dikin. Dibe em ê televîzyona Kurdî ava bikin. Ya me goz xwe gel me tije televîzyonin. Pirsgirêka me televîzyona nîn ki. Wek TRT şeş herhalde dixwazin ava bikin. Mesela me ku bi mafê me televîzyon hene pê bê îtiraf kirin. Me dibistan ava kirine ji sefeyekê heta zanîngeh me çêkirî. Yani tiştekî em naxwazin. Em dixwazin ku tiştê heyî bi rengekî fermî em di destûrê dibicî bikin û em jî bibin perçeyekî ji avakirina Sûriya pêşerojê ku gerek li ser esasên demokratîk be. Ew ji mer dibêjin na em ê dewlet werin her derê. û hûn ê teslîmî me bikin. İşte dêra zorê piştre Reqayê, piştre Hesekê, piştre me got te bi vî rengî nabe yani. Hûn dibên demc ama hûn pratika hûn dibên teslîm bikin. Em qebûl nakin. Demc tê wateya du îrade. Du îrade bi hev re sîstemek ava bikin. Hûn tên axwe ferz dikin em veya nameşiyan. Ya dinin ji bo Hêzê Sûriya Demokratîk. Ewan gotin bera Hêzê Sûriya Demokratîk bi awayekî ferdî. Yani take kesî tevlî artêşê. Me got em veya jî nabe. Niha em dibînin li Swêdayê qetleam çêbû. Li Sahel qetleam çêbû. Heman tişt ve li herêmê me jî çêb heta belkî zêdetir. Ji bo jî em nikarin parastina xwe teslîmî van fesa ala bikin. Ne dewlet heyî, ne artêş heyî, ne hikûmet tiştek hemî hîn di dema destpêkê de ye. Em ê serçe esasî her tiştî xwe teslîm bikin, em ê hel bikin, em ê ew bikin. Adine jî itîfaqiya de heyadarê demci ne teslîm kirine. İdê divê demê dawiyê de yani tiştê ez bêjim mijara nenavendîtiyê ew jî îdî nîqaş dikin. Piştî mesela Swêda, piştî mesela Sahel. Mijara duyemîn jî mijara Qesede divê derbarê de jî herhalde hêzên navnetewî ji wan gotine bi vî rengî hûn nikarin we nikarî bi Swêda kontrol bikin. Hûn ê çawa hemî Sûrî kontrol bikin. Hêza we têrê nake. Ji bo ye jî kumê xwe deynin pêşa xwe û bifikirin pêwîst hûn di nêzîkatiyê xwe di guhertin çêkin. Foza Yusuf tiştên pir vekirî dibêje. Li hemberî me ne dewlet heye, ne pergal heye, ji bo em bikaribin daxil bibin. Armanca wan heye, dibe em tiştekî jî naxwazin, em tiştekî jî wan naxwazin. Tiştê ku me bi keda xwe, bi xwîna xwe li vê derê ava kiriye, em dixwazin ew werin parastin. Pir vekirî dibêje. Meşkesî ne televizyon xwestiye, meşkesî ne mekteb xwestiye. Mektebê me ji sinifa seretayî heta dawiya zanîngehî ji xwe hene. Hemî amade ne. Em rabin van destkeftiyê xwe çawa belav bikin ji bo xatirê dewleta Tirkiye? Ma mümkün e ji bo xatirê wan pêxasên li Şamê. Nabe. Ji ber vî yekê me got hevan no bi qasî ku em dibînin mixabin cengekî mezin li benda Kurdan e li Rojavayê Kurdistanê tenê çareyekî heye ew jî serhildana topyekûn ya milletê me êl Bakurê Kurdistanê ya li her çaraliyê Kurdistanê wekî din çare tune ye.
به دولت ترکیه را امکان که تو برای دیالوگی برای مذاکره بکاری بیله بکی تو نه نمیکنه منطقه وان ترین هاکه از آنها جی بدم مسئله آمریکای هوانو پاشی گوتنا ایلهام احمد امجورا بیجن که چیه ایلهام احمد دمین پیشمه دیسا دشه شامه وزارت پاراسنه ترکیه دیسا گف تهدید بحث شرده که اوه امجا داخویانی دولت باخشیلی بگیره حتی یه رویبرین AKP حتی وزارت پاراسنه ترکیه قوم پیله توپ یکون امجا داخویانی وان فهم دکن که جنگی که مزین لبنده کردانه ما هون هیس ناکن جکی دترسن ایوان دبیجه بکا sorunu yani hebunu tünebun amel ser rojavayı. Rojava tünebe em hedibin. Em dibin hebun ame çedibe. Rojava hebe em tünedibin. Naha vazirata kari Amerika'ya hevlin xayin diplomatik jibo çareserkirin nakokiyen dinabera desilatariyan nu ya Suriye u qasede de nu kirin. Em heneki cih bide ve mesele hevanno yani na Amerika dınava xebatandaya, xebatın diplomatik, ji bo ku mesele heneki hal bike dınabera qesede û desilatariya Suriye'de. Li gorî nûçiya di nasyonalê hin çavkanî dibêjin ku ew hewl ji bo rê li ber girtina li şerekî berfireh he dinabera qesedê û hikûmeta Şamê de. Di demekî de ku tundî dinabera her du aliyan de zêdetir dibe. Naha van her du alî di van rojên dawiyê de hevûdû sûjbar dikin. قصد جی رهبری شامی جی اف جوره که پرووکاسیونه به دست دولت ترکیه تچیکرن ده هفته و 2 ساعت انداویه ده رایدارین سوریه را گهاندن که هزین اولهی دستانین سر روکت آویج و چکین گران این که دهات ایدا کرن جبو هرمن دبن کنترولا قصد ده دهات شاندن شامی هر وها ایدا کر که هزین وان هولدانه که قصده یجبو در باسپونا یک جنین لدیر زوری تک بریه لقصده ویدا رد کرد یعنی خویا دبه که حکمت شامی نها به هم دروان به هم پرووکاسیونان قصده مینا هزه که تروریست نشان ده یعنی وسا نشان ده مینا که دنوا آمده کاریان شر ده به دخوازه در باسی به هرمه به دخوازه هن روکتان آمده بی که با وجه سرمه دخوازه نظام چی که دوان شکلان هول ده بنگه هکی اتمسفر شر آوا بکه روزا دوشیمی بالافرین شهریان دولت ترکیه لسر انیه کدن یا چمی فراتی پیگه هن قصده بمب باران کرن ترکیه پشکریه که سرکه یا حکمت نهایی شامیه لگوری چافکانیان سیاست مدار پایبلند یا کرد ایلام احمد و در روزن پیش مده پیش نیازی نو به جو حکمت شامیه دریان وزارت کاریده و جنوبا وبون وزارت کاریده و یا آمریکای دریه خواج جنوبا قصده و جو حکمت رهبری هرمی را بکریه خونه ببینید چما قای حتی نها گرتی بو اره حتی نها جالی سیاسی رهبری خاصه دری خواهی گرتی بو آمریکای تنه جبوان قصده بو هفدیتنی خواه قصده را چید کرن لگوری چافکانیان نزیکاتیان نو یا آمریکای اوه زخت لسر کردان کم بکه به تایبیتی پیشتی کو برپرسین آمریکای لدیجی داخوازین کردان ین جبو سیستمکه نناوندی درکته بو yani otom barak demakul dici da xazin Kurdan enj bu sisteme ke nenavendi derketi bun narazı bun zedetir bun Amerika jî henekî pîva da berhebudu xwest zexta ser Kurdan kem bike gefu tehdîtên dewleta Tirkî jî hene didomin Amerika van tişta hemiya dibîne lê dengê xwezîde dernaxe Washington pêşniyazên nû pêşkêşkirine da ku nakokiyên li ser îsrara hikûmetê ya ji bo belavkirina qesedê çareser bike. Yani hala sereke ya alozyan dibêje belavkirina qesedê hikûmeta Sûriye dewleta Tirkiye niha şertê wan ê yekem ev e viya dixwazin çavkaniyekê ji Washingtonê got Wezîreta Karê Derve ya Amerîkayê deriyê xwe li ber Kurdan girtibû heta niha lê niha deriyê xwe ji nû ve vekirine tê gotin hewldana hikûmeta Amerîkayê ji bo kontrolkirina parêzgeha na hewldana hikûmeta Sûriye ya ji bo kontrolkirina Swêdayê ku Piraniya Şînî wê durzîne biye sedema guhertina helbesta Amerîkaya li hemberî Kurdan. Yani ew êriş gefên hikûmeta Şamî ya li hember Swêdayê biye sebeb ku Amerîka deriyê xwe ji nû ve li Kurdan vebike. Ez wisa tê gihîştim.
Berpirsên Amerîkayê Kurdan şiyar kir. Berpirsên Amerîkayê Kurdan şiyar dikin li benda parastinekê wekî ya İsraîlê ji bo durziyan nebin. Her çendî divan demên de wê de di navbera Qesedê û İsraîlê de hem tekilî hebin jî. Dibe baweriya xwe zêde bimeneynin çawa ku İsraîlê durzî parastin, Swêda parastin, ne li bendê bin ku em jî werin bi eynî şêweyê we biparêzin. Amerîka hêvî dike ku Qesedê di dawiyê de dev ji herêmên Erebî yên dibin kontrola xwe de berde, dest ji monopola xwe ya li ser hilberîna petrolê ya li herêmê berde. Pêşniyaza Amerîkayê ew e Qesedê bawekî qismî tevlî artêşê bibe. Hat femkirin mesele çi ye? Yani eger pêşniyazê Amerîkayê wisa bin, yani îşê me hinekî zehmet e hevano. Yani ji me re tenê dîmîne berxwedan. Berxwedanekî ku girêdayê cewhera xwe be, milletê xwe be. Yani Amerîka hêvî dike ku Qesedê dev ji herêmên Erebî berde. Herêmên Erebî ku çi ye di çavê wan de? Dêre zor e, Reqa ye, Tebqa ye û qismekî Hesekê ye. Herêmên Erebî ew e. Û paşê jî ev kanên petrolê hene. Li dêrê zorê Remêlanê li wan deran dibêje bila dev ji monopola xwe ya li ser hilberîna petrolê berde. Pêşniyaza Amerîkayê dibe Qesedê bawekî qismî tevlî artêşê bibe. Wekî din nizanim. Dîplomatekî li Emanê, paytexta Ürdünê ji wê rojnamê re yani di Nasyonalê re axifiye gotiye roja yekşemê siyasetmedara Peyablind ya Kurd İlham Ehmed li Emanê bi du endamên Komîteyên Tekilî Derve yê Senat û Meclîsa Nûneran ya Amerîkayê re civiyaye. Dîsa aynî mesele ye. Scott Bowles yek ji wan dîplomatan e pêre hevdîtin çêbiye. Dîplomatekî payebilind ya Amerîkayê ye. Dosyaya Kurdan birêve dibe. Li Ürdünê bi İlham Ehmed re hevdîtin pêkanî. Hefteya borî her du senatör û nûnerê Amerîkayê, senatör John Shahen bi tevî Joe Wilson bi Serok Ahmed El Şara re hevdîtin pêkanî bûn da ku li ser çarenûsa gelek civakên li Sûriyê dibin desthilatariya heteşê de bin. Van senatoran, van rayedarên Amerîkî bi Ahmed El Şara re hevdîtin pêkanî bûn, xwestibûn pêra biaxivin ka çarenûsa van milletên li Sûriyê wê çawa be. Qesedê piştî qetliyamên li Swêdayê zêdetir îsrar dike ku ew ê belav nebe. İlham Ehmed wê di rojên pêşmê de ji bo geranûya danûstandinan di derheqê çarenîsa Qesedê de biçe Şamê. Di civînekî bi rojnameyên Ereb re Ahmed El Şara helwesteke tund parastibû ku alternatîfeke dewleteke yekgirtî tunê ye îhtimala sîstemeke nenavendî red kiribû. Ahmed El Şara qebûl bike jî wê Tirkiye qebûl neke tê gotin kîjan sîstemê pergala nenavendî ku hevalê me Rojavayê Kurdistanê tê de îsrar dikin. Yani Ahmed El Şara qebûl bike jî dewleta Tirkiye qebûl nake. Tabii xema Amerîkayê ne ji were bêjim. Dîplomatekî Ewropî dibêje heta ku hikûmet nenavendîbûnê qebûl neke, Kurd wê ji bo razîkirina Amerîkiyan tenê danûstandina bikin lê ew ê dev ji tu kontroleke rastîn bernedin. Yani milletê Kurd rêveberiya xweser di pergala nenavendîbûnê de ew ê îsrar bikin, ew ê Amerîkaya razî bikin û heta ku Amerîka razî nebe ew ê tu herêmekî xwe bernedin, ew ê tu pergalekî xwe xirab nekin. Mesele ev e. Pirsgirêk ew e eger Ahmed El Şara pergala ku Kurd dixwazin yani nenavendîbûnê qebûl bike jî Tirkiye wê qebûl neke. Ahmed El Şara jî nikare li hember Tirkiye derkeve, ew ê jî qebûl neke. Mesele ew e. Niha mesele kilît xitim ye. Amerîka zêde nexwedî înîsyatîfe, pir rol nalîze hevano. Niha Wezareta Parastinê ya Dewleta Tirkiye ragihand ku entegrebûna Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê bi artêşa Sûriye re şert e. Eger entegre nebe, ev yek li ser ewlehiya Tirkiye, li ser netewa Tirk tehdîtekî ye gefekî ye.
دما پیویست به اویج بو اولهیه خواهش بو آرامی سوریه پشکریه بدن ریوبریا شامه وزارت پاراسنی یا ترکیه ایرو د دربار روژه و وی ولاتی ده داخویانیه کی بلاف کریه گف لسر یکتیا سوریه هیه دبیجه گف لسر یکتیا سوریه هیه یا لسر ترکیه جی هیه وزارت پاراسنی یا دولت ترکیه وها د دومینه بریارین به چکبونه اگر د پراتیکی ده پیک نه yani قصد اگر چکا دانه اینه او قصه فکری هم ببیجن هم گوتنی ما ترجمه بکن اگر قصد تاکه کسی تولی دولت سوریه نبه همی سیستم خواه پرگال خواه حکمت خواه سازی و دزگی خواه ارتشی خواه کنجی خواه کراسی خواه تسلیم دولت سوریه نکه گفکیه لسر دولت ترکیه yani پر vekiri dibêje eger qesede her tiştî ku me bas kir teslimê hikûmeta Sûriye neke ew ê tim tehdît be li ser yeketiya Sûriye ew ê tehdît be li ser ewlehiya netewîya Tirkiye. Di vê rêxistina terorê qesede li gorî pêvajoya yekbûna bi artêşa Sûriye re tev bigere dev ji her cûre kiryar gotinên ku zirarê didin yeketiya siyasî û yekparçeyî axa Sûriye dev ji wan berde em ê piştgiriyê bidin Sûriye dibêje. Wezareti her wiha diyar kir ku ew ê vê pêvajê bişopînin û da zanîn Tirkiye wê vê pêvajê bi berdewamî bişopîne û dema ku hewce bike hem ji bo ewlehiya xwe hem jî ji bo Sûdê bide aramiya Sûriyê ew ê her cûre piştgiriyê bide Sûriyê. Hevanno. Ez rûya tiştekî bêjim. Vê derê Wezareta Parastinê ya Dewleta Tirkiye ku bi temamî dibin kontrola AKP'da ye, MHP'da ye, pir bawekî vekirî dibêjin ji bo me li Sûriye Kurd û Ereb em piştgirî didin Ereban. Em piştgirî didin pergala Heteşê. Pergala Heteşê çi ye? Pergalekî kevneperest e, yani îdeolojiya xwe destpêre meseleyên 1500 sal berê ama li kerekê jî Kurd hene hemwalatiyên eqrebayên hemwalatiyên Tirkiye ne ez behsa dewleta Tirkiye dikim ji bo dibêjim. Yani Türkiye iddia dikir ku Türkiye iddia dikir ku welatê Kurdan e jî dewleta Kurdan e jî temamî vir û derê we. Piştî vê saetê me berê jî zanîbû dîsa dubare kirine camêra dewleta Tirkiye tu car nabe ya Kurdan. Em nikarin destanê ser dewleta Tirkiye jî. Niha Mêrik dibêje Kurd tunene. Çawa tunene? Niha milletekî eger xwedî pergalekî nebe, xwedî nasname nebe, xwedî perwerde nebe, xwedî sazî, televizyon, rojname nebe. Hebûna wî ya fîzîkî jî çi radibe? Mana hebûna kurdeyetî heye. Ji ber vê dewleta Tirkiye qirara xwe daye dibêje Ereb û sîstemekî kevneperest dixwazî yan Kurd û sîstemekî pir modern, nûjen, seküler li gorî medeniyeta cîhanê dixwazî. Dewleta Tirkiye tercîha xwe kiriye. Tarîtiyê, reşayê, îdeolojiyekî kevneperest û Ereban dixwaze ama Kurdan û îdeolojiya modern naxwaze. Ê li wan bibarek be em nikarin zorê li wan bikin, em nikarin xwe bilind kirin erdê jî xin. Mêrkana pir vekirî dibêjin êdî maye ser me. Hevanno. Hakikaten yani em şaş namînin. Ama tiştek ku virê vê derê me değişîne dost û hevalên me hêzên hevpeymanî Amerîka, welatên Ewropayê çima helwesekî pir ciddî nîşanê dewleta Tirkiye nadin? Çima dibêjin nel bendê bin ku em piştgirî bidin we? Gelo ew jî me dipîvin? Gelo ew li bendê ne ku em zêdetir bi biryar bin û em behsa serxwebûnê bikin? Mîna birêz Salih Müslim ez dibêjim qey mirov canan daxwazê xwe pir jor da bigire mirov bibêje temam êdî bê şert û merc em serxwebûna welatê xwe dixwazin çi dibe bila bibe em ê wisa bikin. Hevanno pirsê we hene em bersivî jî bidin pirsê we daxuyaniyê İlham Ahmed heye û dixwazin ez daxuyaniyê İlham Ahmed jî hema zû bi zû bixwînim paşê ez vegerim cem we. Niha me fehm kir hevanno bi dewleta Tirkiye re bi rêveberiya Şamê re asla dîplomasî bikêr naye. Hemî dîplomasiya wan, hemî armancê wan ji bo tunekirina pergala Kurdan e.
İlham Ahmed hevseroka beşa tekilin der ve ya Bakur Roşlatı Suriye Rojavay Kurdistan'ı diyar kir. Nebuna çareseriye ki gotinin tehditkar legerina diyalogi, legerina aramiye yal Suriye tek dibe. Nezikatiye ki avaker jeheze navnetevi beştari pevajoye dibe. Yani nezikatiye ki baş heye jeheze navnetevi tevlevi pevajoye dibe. Le berovaji ve ki xetera kaosi heye evji zedetir dibe. شیاری دا کو ایرش و شرکی محتمل دکاره لسرانسر ولید بلا ببه هفان نو اف داخوکانی الهام احمد حقیقتا مشترکی گرتیه yani ez ana hem werd gerdim hem jwara dibêjim ji Tirkiye İlham Ahmed hevseroka beşa tekilên derve ya Rojavayê Kurdistanê pêvajoya çareseriya siyasî li Sûriyê nirxand diyar kir ku divê bingeh diyalog be ne nakokî be divê armanca diyaloga me ew em nakokiyê xwe çareser bikin Ahmed dibêje çareserî tenê bi diyalog û hevkariya di navbera Sûriyeyan de ye mümkün e ancak wisa mümkün e hevdîtinên ku em di hundirê welatê xwe de dikin bengeha herî hêja ji bo lêgerina aramiyê ye giringiya tekiliyên berdewan bi hikûmeta Şamê re divê mezin e mühim e ku merû bidomîne herçend heta niha tu encamên berbiçav nehatine bi destxistin jî ev danûstandin hêviyê dide me ji bo çareseriyekê siyasî eger diyalog pêş ve biçe bi hewldanên hevbeşiyên milletên Sûriyê dikare îstiqrara mayînde were bi destxistin bahsa pêvajoya li Tirkiye jî kiriye İlham Ahmed ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd bi rêbazên demokratîk hatiye destpêkirin veya nerast e mesela veya şîroveyekî ye dibêje mesela pêvajoya ku li Tirkiye ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd bi rêbazên demokratîk hatiye destpêkirin derewe pêvajoya ku li Tirkiye hatiye destpêkirin Kurd di serê xwe de xeyalan dikin bi armanca bêçekirina milletê Kurd e em milletên Kurd Rêzdar Öcalan em li gorî xwe wate didin vê pêvajoyê ama dewleta Tirkiye di serê xwe de çê kiriye di serê xwe de qirar daye em Kurdan bêçek bikin em per û baskê wan jêkin bila nikaribin bifirin bila bibin kole qûl di destê me de eger em tune nekin jî nekujin jî qenebe bila bê per û bask bin armanca ew e ama ranebin ji me re nebêjin ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd mantıqa ku bixwaze pirsgirêka Kurd çareser bike dibê ji ber tiştê xwe borî lêborîn bixwaze li xwe mikir were erê mikir ama dî nakin nabêje İlham Ahmed dibêje eger em îro bi hêsanî bi Şamê re hevdîtinan dikin ev encameke rast rastiya ve pêvajoya li Tirkiyeyê ev pêvajo ne tenê ji bo Tirkiye ji bo hemî gelên Sûriyê jî gelekî giring e İlham Ahmed balkişan ser xeteriyên zimanê tund evê dawiyê Bahçeliye Erdoğan'e kılıç kınından çıkarmak nizanim çi hemî çiqas gotinên ucube hene berdayî tev bi kartînin şiyarî da dibêje zimanê ku li şûna çareseriyê nakokî derdixe holê dikare xetera şerekî mezin li Sûriyê bîne pêşketinekî wisa ne tenê wê li dijî berjewendiyê gelê Sûriyê be di heman demê de li dijî tevahiya herêmê be jî İlham Ahmed teqez kir ku rêveberiya xweser ji destpêkê ve dixwaze Sûriyeyekê yekparçeyî hebe ji bo me yeketiya Sûriye prensîbeke bingehîn e me ev helwest ji roja yekem ve bi hemû aliyan re par vekiriye me bi ciwan re aniye ziman ew zanin herkes dizane niyeta me çi ye peyameke ji hêzê navnetewî re jî şand İlham Ahmed dibêje îradeya milletê Sûriye wê ji bo çareseriyekê siyasî diyarker be lebelê mühim e aktorên derve jî rolekê avakar bilîzin nezîkatiyên piştgirî rê li ber aştiyê vedikin nezîkatiyên erê wekî din alozî kurtir dibe dibe yani helwesta dewleta Tirkiye rê li ber aloziyan vedike pêşî li aştiyê digire eger şer dest pê bike xeterekê heye ku li ser tevahiya Sûriyê bela bibe êşxwe wisa ye yani veya ez dibêjim qey dibêje dewleta Tirkiye eger êrişê me bike qesede şûna xwe de nasekine ez dibêjim vaya gotinekî mühim e ha ya rastî berê ku ez bikim bername min xwend yani min hîn tam nexwendî ez were dixwînim dibe eger şer dest pê bike yani dewleta Tirkiye êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bike xeteriyekê mezin heye ku şer li ser tevahiya Sûriyê bela bibe yani hêzên qesedê wê
برای خو بدن حلب برای خو بدن شام او تمام سوریه به دست بخن دوره جناب درکبه ها İlham Ahmed destîşan kir ku gotinên tehdîtkar pêvajoyê jehrî dikin. Ev daxuyanî li dijî hêvî û bendewariyên gelê herêmê ne. Ji şer gelekî êş kişandine, milletekî wisa ye. Li ser nîqaşên ku ji ber daxuyaniya Serokê MHP Dewlet Bahçelî dibêje ev daxuyaniyên dawiyên Dewlet Bahçelî ji çareseriyê bêtir xeteriyê, metirsiya kaos û şer zêdetir dikin. Di her daxuyanî de serokên Tirkan îdia dikin ku rêveberiya Xweser Qesedê hewl didin axa Sûriyê perçe bikin. Ev dere we. Bi rastî em ji bihîstina van îdaya matmayî dimînin. Ji ber ku wekî rêveberiya Xweser em ji her alîkî ve em ji her kesî bêtir yeketî axa Sûriyê diparêzin. Rêveberiya Xweser û Qesedê yeketiya Sûriyê dixwazin. İlham Ahmed diyar kir ku ew li ser helwesta xwe ye li ser bingeha berjewendiyên hemû milletên Sûriyê îsrar bikin. Tiştek ku vê derê bi rêz İlham Ahmed nakeve navê ew e dewleta Tirkiye zane tu axa Sûriyê perçe nakî heval İlham Ahmed. Dewleta Tirkiye ji bo êrişê ser me bike hincetan diafirîne. Yek ji wan hincetan ew e dibêje tu axa Sûriyê perçe dikî. İşê te tune tu bêjî ez naxwazim perçe bikim. Na komelekî te jî hebe li Rojavayê Kurdistanê dewleta Tirk dibêje hebûna komeleya te dikare min perçe bike. Canê gur dixwaze berxê bixwe. Jêra dibê hincetek hebe. Dibê te ava min şilû kiriye. Tu hêzê bi qasî rêveberiya Xweser bi qasî Qesedê yeketî axa Sûriye neparastiye daxuyaniya dawiya Tirkiye bi taybetî ya Serokê MHP Dewlet Bahçelî ne avaker bû. Ne yapıcı bû yani. Eger ev siyaset were bi cîhanîn ew ê deriyê şerekî navxwayî ê mezin û seranserê li Sûriyê ve bike eşkereyê ku ev yek wê Sûdê nede tu kesî. Ez dibêjim hevoka süper a vê hevpeyvînê ew e ku dibêje eger dewleta Tirkiye êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bike şer wê li temamê Sûriyê bila bibe ya ku di serê min de maye ji gotinê İlham Ahmed ev e tamam em Sûriyê perçe nakin ew her dünya alem zane. Gotinekî filozofê Çînî heye dibêje her tim masî nede min. Masî girtinê hîmê me bike. Amerîka hemû cure çek sîlah alav ê şer daye Kurdan. Kurd jî şerkerin Kurd besin. Dibêje sibkî serhedî rast e. Yani Amerîka nay alîkarî nadete belkî jî bi alîkariya ku heta niha daye te bi xasî 10 sale em bûne xwedî parastin. Hevano yani ew e yani agahî ku me komî ser hev kirin ji wara pêşkeş kirin ez hema ji wara pêşkeş bikim çend nûçeyên deqeya dawî eger hebin nûnerên Rojavayê Kurdistanê dibêjin em bi îsrar dixwazin danûstandanê xwe êm bi hikûmeta Şamê re bidomînin. Tamam. Kesî îtiraz nekiriye, kesî tiştek negotiye. Ê ku xirab dikin ewin, ê ku li bahane û hincetan digerin ewin. Ez dikarim ji wan rica bikim bibin endam, bibin abone, qatil bûtûnû tişmiştê wisa çi îcab dike hema ji bo pêşxistina vê kanalê hûn nava xwe de wisa bêş bikin. Rojên pêş me rojên pir germin. Ji nava em dest pê bikin hinek analîzan bixwînin ka ber vê ku derê ve diçe. Ama em hezar analîza bixwînin jî hevano. İnsanên li hemberî me heqeten ji exlaqê dîplomasiyê pir dûr in. Yani dîplomasî normal ji bo dîtina aştiyê ye. Di şeran de wextê ku şer çêdibe dîplomasî ji bo bi dawîkirina şeran hatiye çêkirin. Esas li her derê dünyayê. Yani kültûra dîplomasî ew e tu pêşî li şer bikî. Ama li cem dewleta Tirkiye dîplomasî ji bo derxistina şer e. Dîplomasî bikartînin ji bo fitne fesadî. Ji bo biçin pêşî li Amerîkaya bigirin, Avrupaya bigirin, ji bo bikarbin zêdetir şer û pevçûnan derbixin. Ferqiya dewleta Tirk û cîhanê ew e.
از فرصت ببینم د ساعت شوی ده جواره برنامه کی پیشکش دکم میوان هبه از بارد که میوان هیه ایرو از شاش نبم از آنها تلفنی بکم احمد پلدا افدمی که دریجه نبو میوان و در ناخفی بو احمد پلدا ایشف از زوره لی بکم ساعت ده 21 ده بلا میوان امی به امی بحثا روژه بکن زیخت لسر روژاوا و چوا به شیروی احمد پلدا خوشن کرمانجی ویجی پر وکریه پر شفافه پر کیفامتی ج صحبتا با احمد پلداره از بیجم قی هونجی پرسی خو آمده کن ورن خاطری و سلاو ریس